Şervanên me destdirêjin. Roj roja rûmetê ye dest bide şervan. Destê destê. İşaret mesele Qewet el-Qesede. Rejîma Beşar hilweşiya. Di encamê de piştî 14 sal derbasî sala 14 dibe şoreşek li vî welatî tê jiyan kirin. Rejîm rûxiya, reviya, lê hîna şoreşa me berdewam e. Ji bo avakirineke Sûriya Demokratîk, ji bo pêkanîna mafê gelê me, ji bo çareserkirina pirsgirêka Kurd, ji bo serxistina doza azadiyê têkoşîna me berdewam e wê berdewam bike heta serkeftinê. Em ê tim bi hev re vê têkoşînê berdewam bikin û dixwazim vê bêjim. Rast e Beşar çû, lê em qebûl nakin ku Beşarên din bên dewsa wî. Em qebûl nakin ku bi gotina kesayetan bê gotin ku şoreş qediya. Êdî şoreşa heqîqî ya rast ana dest pê dike. Sûriye wê Sûriye bibe Sûriyeke demokrat. Wê mafê hemû gelan tê de hebe. Wê pirsgirêka Kurd were çareserkirin. Wê li gorî hîmên netewa demokratîk hemû gelên Sûriye bi hev re jiyan bikin. Wê projeya xweseriya demokratîk ya ku li Bakur Rojhilatê Sûriye ana heye bibe mîna projeya çareseriya ji bo tevahî Sûriyê.